Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bir önceki dersimizde abdestin farzlarını işlemiştik. Bu dersimizde ise abdestin sünnetlerini işleyeceğiz. Ve sünenuhu, abdestin sünnetleri aşeretu eşya'e 10 şeydir. Birincisi et-tesmiyetu, besmele çekmek, Bismillahirrahmanirrahim demek, evvelehu, abdestin başında. Yani ellerini yıkamaya başlarken besmele çekmek. İkincisi ve gaslul keffeyn kable idhalihima el-ina'e, İki eli yıkamak, kable idhalihima, o iki eli dahil etmeden önce, koymadan önce, el-ina'e, kaba. Abdest suyunun bulunduğu kaba ellerini koymadan önce her iki eli yıkamak yine abdestin sünnetleri arasındadır. Değerli kardeşlerim, bugün için belki bu çok söz konusu olmayabilir ama musluğun, çeşmenin olmadığını düşünün. Öyle bir durumda bir kabın içinde su olur. Mesela bir leğen düşünün ve siz o suyu alıp azalarınızı yıkamak suretiyle abdest almanız gerekecek. İşte böyle bir durumda eliniz necisse zaten onu yıkamak farzdır ayrıca. Ama eller temizse, yani temiz olduğu halde yine de onları kaba dahil etmeden önce kabı tutup böyle yan tarafa, kenara eğmek suretiyle iki el kabın dışında yıkanılır. Ondan sonra o elleri suyun içine koyarsınız. Su alır, her defasında bir ağzınızı yıkarsınız. Dolayısıyla وَغَسُّ الْكَفَّيْنِ, her iki eli yıkamak, kable idhalihima el-ina'e, o iki eli su kabına dahil etmeden önce onları kabın dışında yıkamak da abdestin yine ikinci sünnetidir. وَالْمَضْمَضَةُ, ağza su vermek, yani ağzını çalkalamak. وَالْاِسْتِنْشَاقُ, burnunu çalkalamak. Bunlar da abdestin sünnetleridir. وَمَسْحُ جَمِيعِ الرَّأْسِ, başın tamamını mesih etmek. Hani bir kısmını meshetmek farzı ama bütününü, tamamını meshetmek ise sünnettir. Yine وَمَسْحُ الْاُذُنَيْنِ, her iki kulağı meshetmek. Zahirihima, hem dış yüzeyini, ve batinihima, hem de iç yüzeyini, bima'in cedidin, taze bir su ile. Taze bir su ile iki kulağın hem dış yüzeyini, dış yüzey dediğimiz yani dışarıdan görünen kısmı, batın ise iç yüzey, bu kulağın içi demek değildir. Bu görünmeyen kısmı, yani kulak ile kafa arasında kalan kısımdır. İşte hem kulağın dış yüzeyini hem de bize görünmeyen, yani kulak ile kafa tası arasında kalan kısmı taze bir su ile meshetmek de abdestin sünnetleri arasındadır. Diğer bir sünnet ve tahlilul lihyetil keffeti, keffe sık olan, gür olan sakalı karıştırmak, hilallemek. Bu da nedir? Abdestin sünnetleri arasındadır. Bakınız, dikkat edin, bunun yüzeyini, yani yüz kısmına zaten su atarsınız. Ne kadar yıkandıysa o kadar yıkanır. Dolayısıyla onun diplerine, alt taraflarına suyu ulaştırmak farz değildir. Hatta onu karıştırmak bile sünnettir. Yani yapılmadığı takdirde abdeste herhangi bir zarar vermiyor. Dolayısıyla sık olan, gür olan sakalı karıştırmak abdestin sünnetleri arasındadır. Ve tahlilu, yine karıştırmak. Esabi'il yedeyn ve ricleyn, her iki ayağın ve her iki elin parmaklarını karıştırmak da yine nedir değerli kardeşlerim? Abdestin sünnetleri arasındadır. Ve takdimul yumna alel yusra, takdim demek öncelemek. El yumna, sağ azayı, alel yusra, sola. Bu tabi el ve ayakta olur. Yani kolları yıkarken, ayakları yıkarken sağı soldan öncelemek. Bu da abdestin sünnetleri arasındadır. وَالطَّهَارَةُ, yıkanmak, temizlenmek, felâfen üçer üçer. Mesela bu hem yıkamada bu böyledir. Diyelim ki yüzü, kolları, ayakları yıkarken, hem mesihte bu böyledir,
hem de hilallemede, karıştırmada bu böyledir. Üçer defa yıkanacak azayı üçer defa yıkamak, mesedilecek azayı ve hilallenecek, karıştırılacak azayı üçer defa yapmak yine abdestin sünnetleri arasındadır. Son olarak vel muvalatu peş peşe yapmak. Kitabın şarihi aşağıda demiş ki bir azası kurumadan diğer bir azaya geçiş yapmak yine nedir? Sünnettir. Bakınız bu sünnettir. Yani peş peşe yapılması sünnettir. Peş peşe yapılmadığı takdirde mesela bir azayı yıkadı, uzun bir vakit geçtikten sonra diğer azasını yıkarsa bu da herhangi bir zarar vermiyor abdestin sıhhatine. Sadece bir sünnetin ihlal edilmesi anlamına gelir. Değerli kardeşlerim, bizim yazarımız yani Kadı Ebi Şuca burada abdestin 10 tane sünnetini zikretti. Fakat şarihimiz aşağı tarafta bu 10 taneye 16 tane daha ilave ederek yani 26 tane sünnet zikrederek başka kaynakları da baz alarak abdestin 26 tane sünnetini sıralayarak bizlere ne yapacak? Sunacak, bilginiz olsun. Şimdi Kürtçe kısmına geçeceğiz. Yani Hediyetül Habib'in Kürtçesini sizlerle birlikte inşallah okuyacağız. Beli sünnetin desmeci ve sünenuhu sünnetin desmeci pırın. Musannif deh zikir kırına çeva gotiye aşeretu eşyae deh tiştin. Beli yani Seyda Ahmed Hilmi dibêje sünnetê desmêjê pirin lê belê musannîf deh heb zikir kirine o gotiye eşeretu eşyae deh tiştin. Hadrimî viya kitêbekî fiqhê dibêje Hadramî şazdehê di zikir kirine. Hadramî şazdeh hebê dinê zikir kirine. Yani ev deh hebana o tebê şazdeh hebê dinê zikir kirine. Emê teva bibêjin. Emê teva virda zikir bikin yani emê 26 sünneta virda zikir bikin. Evvel tesmiyetu yani gotina Bismillahirrahmanirrahim digel niyeti. Digel niyeti Bismillahirrahmanirrahim bibêje. Evvelehu de evvelê desmêjê de yani dema dest bi şuştina her du destan bike bira bibêje Bismillahirrahmanirrahim. Da aynı zamanda bi kalbi xwe bêje ez bi niyetim ferza desmêjê eda dikim. Gelê hevalno Seyda dibêje di serê desmêjê de waxta dest bi şuştina desta kir dibê wê wextê bira di alîkî de Bismillahirrahmanirrahim bibêje bi devê xwe û bi dilê xwe jî ez bi niyetim ferza desmêjê eda dikim bira vê niyeta desmêjê bîne. Ev niyet bira di dil de devam bike yani divê bira bi dilê xwe niyeta wî berdewam bike jê der neê heta avê li ser çavê xwe ke. Yani wexta ku got Bismillahirrahmanirrahim divê lazim e ku ez bi niyetim ferza desmêjê eda dikim bira vîya bibêje û vê niyeta xwe jî ji dilê xwe der neîne heta avê li ser çavê xwe ke. Lewra me got wexta ku avê li ser çavê xwe bike wê wextê niyet anîn ferz bû we fêm kir. Îja ku wexta destê xwe bişo di serê desmêjê de niyet anî Seyda dibêje wexta di serê desmêjê de Bismillahirrahmanirrahim got û di alîkî de jî bi dilê xwe niyet anî bira wê niyeta xwe di dilê xwe der neyne heta wexta ku ser çavê xwe bişoyê. Wê wextê yani ji destê xwe heta ku dev û pozê xwe jî avê lê werde û wexta ku bigêje ser çav şuştinê û ser çavê xwe bişo heta wê wextê lazim e ku ev niyeta wî di dilê wî de berdewam bike. Hem heta ku desmêja wî biqede. Heta desmêja wî biqede yani di serî de wexta dest bi şuştina desta kir wê wextê Bismillahirrahmanirrahim dibêje ev tesmiye sünnet e û bi tevê wî jî dibê niyeta xwe jî di dilê xwe de tîne heta ku were ser çavê xwe bişo û heta dawiya desmêjê yani heta desmêja wî biqede dibê bira ev niyeta wî tim û tim di dilê wî de be. Eftel ev e divê. Sêda divê eftel ev e. Yani eftel ew e ku di serê desmêjê de heta dawiya desmêjê de di dilê xwe de bi niyet be.
جویارا تی گوتن استصحاب ذکری. استصحاب ذکری اوه یعنی برابر کرنا نیت ددل ده بدسمیج گرتن ره ج اول حتی آخر. برهات فهم کرنی. جسر دسمیجه حتی داویه دسمیجه او اف نیت آوی وقتا ددلی وی دا بردوان بکه تی گوتن اف استصحاب ذکریه یعنی کیجا اعضای خودشو هر تم ددل خدا نیت بنیت دسمیجه ویا دکن نیت خو بیرناکی یعنی ایجا دوی اگر بریه کو آوی لسر چاوی خواه که اف نیت جدلی وی داره یعنی وقتا کو هما نگیشتی ششتنا سر چاوا اف نیتا وی جدلی وی هات داره یا جی بیر کر مثلا ام بیجن ایجا کو هات سر ششتنا سر چاوا جی میگو نیت چی بتوی ششتنا سر چاوا واجب میگو تو نواره میگو تو فرض دوی وی وقتی واجب لنک اول ششتنا سر چاوا نیت بینه چواکو بهوری یعنی چواکو درباس بو میگو تو بو لازم کو وقتا سرچاوی خو بشو نیت خوشی بینه اف نیت آنین عند غسل وجه میگوتو بو فرضه سیدا جی دبی وقتا کو دست خوششت نیت خوشی ددل خدا به تبی بسمله آنی و هما نگیشتی ششتنا سر چاوا ددلی وی درکت اف نیتا جدلی وی درهات و وقتی لازم کو اول ششتنا سر چاوی خدا نیت بینه چواکو بهوری چواکو ما پیش تا گوتو بو لورا دما سر چاوی خو بشو لازم فرض نیت خوش وی دمه دیسا بینه دوی ابن حجر دی اعابه دا یعنی دی کتابه خونا اعابه دا جی مجموعه جی کتابه امام نووی مجموعه نقل کریه کو یا قنشتر اوه کو دو جاران نیت بینه یعنی سیداد و ابن حجر جی مجموعه نقل دکه دی کتابه خونا اعابه دا دبیجه افتل قنشتر اوه کو دو جاران نیت بینه یکی د اولی دسمیجه دا دما کو دست به ششتنا دستا کر او بسم الله الرحمن الرحیم گو یکی وی وقتی نیت بینه یکی لنک ششتنا سرچاوا یکشی وقتا کو هات کو سرچاوی خوابشو وی وقتی جی جاردن نیت بینه دوی اویا قنشتره یا اول وی بیجه کو وقتا دست خوابشو د سری دا بیجه نویت سنة الوضوئی بله نویت سنة الوضوئی ببیجه لو روی وقتی نیت آنین سنة جبر وی یکی ببیجه نویت سنة الوضوئی یا ده دما کو هات کو سرچاوی خوبشو وقتا سرچاو ششتونی هات وی وقتی جی بیجه نویت رفع الحدثی مثلا دوی وی وقتی جی بیجه من نیت کر از بید اسمیجی سر خورادکم دوی ابن حجر وسا گوتی یعنی افتل او کو دما دست خوب ششت ببیجه نویت سنة الوضوء وقتا کو سراحات ششتنا سر چاواجی ببین نویت رفع الحدثی بلی براین هجا اف سنت اول بو یعنی تسمیه آنینا بسم الله الرحمن الرحیم ده اول دسمیجه دا اویا سنت او سیدا هنکی کت تفرعات وی هنکی جمعه بیان کر کو گو لازم یعنی سنت کی جی او کو وقتا بسم الله گوت براوی وقتی ددل خدا جی نیتا دسمیجه بینه حتی بگی ششتنا سر چاوا ای دودیا گوتنا نیت بدف پشتی تسمیته پشتی کو گو بسم الله الرحمن الرحیم ایجا بدف خوش نیت بینه ابجی سنته تمام لورا نیتا بقلب کو وقتا کو سر چاوی خو بشو نیتا بقلب آنیناوی فرزه او یا ام دزانه ایجا سیدا دبی کو پشتی کو گو بسم الله الرحمن الرحیم و دمه بدو خوشی نیتا دسمیجه بینه ابجی سنته کی دسمیجه دبیجه سنتا سسیا استصحاب ذکری دوی استصحاب ذکری تدی سیدا جوردا گو د سری دسمیجه حیا داویا دسمیجه بنیتا دسمیجه بنیت به یعنی د سری دا حتی داوی ویا بیرا خو نه اینه او هر تم بنیت به او استصحابا ذکریه اما استصحابا حکمی او شرطه استصحابا حکمی شرطه لازم دوام بکه حتی پاشیا دسمیجه بله معناوی اوه کو نیتا خواه ور نگرینه ببال هینک بونه ویا
paqjiya bedenê weya birîna destmêjê. Sêda dibêje mana istishaba hukmî ew e ku di nav destmêjgirtinê da niyetekî din nekebe dilê wî. Yani niyeta xwe neguherîne. Mesela em bêjin bi bal hûnikbûnê ya jî paqjiya bedenê weya jî birîna destmêjê bi vî şeklî niyetekî din nekebe dilê wî kesî niyeta wî neguhere, niyeta xwe wer negerîne. Yani di serê destmêjê de heta dawiya destmêjê niyetekî dinê nekebe dilê wî kesî û bi niyeta destmêjê vîya di serî heta dawiyê berdewam bike. Ev istishaba hukmî ye û ferz e. Lakin istishaba zükrî çi ye? İstishaba zükrî sünnet e. Ew e ku di serê destmêjê de heta dawiya destmêjê de yani kîja azayê xwe şuşt tim û tim yek û yek bi niyeta destmêjê be û di qelbê xwe de bide sikinandinê ev istishaba zükrî ye. Yani tê gotinê di serê destmêjê de heta dawiya destmêjê çiqa azayê xwe bişo yek û yek di dilê xwe de niyeta xwe jî bide sekinandinê. Viya ra tê gotinê istishaba zükrî viya sünnet e lêbelê istishaba hukmî ferz e. Ew e ku niyeta wî kesî tu car neguhere. Wek çi? Wek qestekî hûnikbûnê, wek qesta paqjiya bedenê, wek qesta birîna destmêjê. Niyetê wek va tiştan nekeve dilê wî kesî û di serî de heta dawiyê bi niyeta destmêjgirtinê be viya ra tê gotinê istishaba hukmî lêbelê istishaba ku di serê destmêjê de heta dawiya destmêjê kîja azayê xwe şuşt yek û yek di dilê xwe de jî bi niyet be viya ra jî tê gotinê istishaba zükrî. Sünneta çara dibe ve gasül keffeynî û şuştina her du desta. Qeble idxalihima el îna'e beriya ku wan têxe firaqê. Eger tahir bin, yani eger tahir bin destê wî kesî tahir be sünnet e ku beriya wana têxe firaqê wa her du destê xwe bişo. Ama eger ne tahir bin, eger destê wî ji xwe ne tahir bin wacib e ewil wan tahir bike. Wê wextî lazim e wana tahir bike. Eger nizan be ku tahirin, nizanı destê wî tahir e ya jî necîs e, viya nizanı be mekruh e xistina wan di firaqê de. Wê wextê mekruh e. Yani destê wî tahir be şuştina desta sünnet e. Destê wî necîs be şuştina desta ferz e û wexta nizanı be destê wî tahir ya jî nine wê wextê mekruh e wanan bixe firaqê. Dîsa jî bişo daha baş. Belê ê pênca wel mezmezetu werdana avê di dev de. Yani devê xwe werdi. Wel istinşaqu werdana avê di poz de efdel ew e ku her du wan bigihîne hev bi sê çenga. Yani bi sê çengê xwe mesela em bêjin avê bike çenga xwe dev û pozê xwe bi hev ra werde. Bi her yekî di dev û poz tev werde. Virhat fêmkirî hevalno. Efdel ew e ku mübalağa bike di têwerdanê de. Yani ew merivê ku dev û pozê xwe werdide hinekî mübalağa bike, hinekî bikişîne jor avê di pozê xwe da di devê xwe da. Eger ne bi rojî be, eger ne bi rojî be ev mübalağa jî sünnet e. Lêbelê wexta rojî be mübalağa mekruh e, sünnet nîne. Ê hefta ve meshu cemî'ir res destêdana temamê serî. Yani mesihkirina destêdana temamê serî sünnet e. Me got tibû hindekî qismekî wî hinekî wî ferz bû temamî wî sünnet e. Ê heşta ve meshul uzuneyn mesihkirina her du guha zahirîhima ve batînîhima der û hundirê wan bi ma'in cedîdin bi avek nû. Ê neha ve texliyetul lihyetil kesseti tevdana rîha gur bi tiliya ji alî jêr ve. Belê ji alî jêr ve bi tiliyê xwe ew rîya ku gur e wî tev bide. Ev jî sünnet e. Wiha reng e tevdana tiliyên dest û niga bi vî şeklî dîsa tiliyê dest û niga jî tev bide û bi derbaskirina wan di hev de. Yani wana li nav hev bixe
çava ku gotiye ve tahlîlu asabi'il yedeyni ve ricleyni. Yani çava ku musannif divirda gotiye tevdana tiliye desta û niga sêda dibe dîsa ev tevdana tiliye dest û niga jî dîsa sünnetê destmêjê dibe. Yani eva yek sünnetekî. Ê deha ve teqdîmul yumna alel yusra pêşî xistina ê rast li ser ê çep di hemî azayan de. Di temamê azayan da aliyê rastê beriya aliyê çepê bişo. Yani ewil ê rast paşê ê çep bişo. Ê 11 ve taharetu thelâthen thelâthen. Sêcar sêcar tahir kirin. Yani di şiştin û meshu tevdanê de. Azayan şiştina azayan jî mesihkirina wan jî tevdanê wan da jî sêcar sêcar tahir kirin dîsa sünnet e. Ê 12 wel muwalatu li pêheviya emelên destmêjê yani wanan pêhevdû bike bûye ku dest bi şiştina her azakî bike beriya ku ê pêşiya wî zuwa bibe. Yani beriya ku azayê pêşiya wî hîn zuha nebûye dest bi ê dibike. Ev pêhevî dîsa sünnetê destmêjê ye. Ê 13 dirêjkirina beşayiyê û çaliyê. Yani çawa beşayî û çalî dirêjkirina wana dibe bûye ku digel ser çav pêşiya serî û her du kêlekê stû bişo. Belê, yani wexta ku ser çavê xwe şişt pêşiya serê xwe jî hinek bişo û her du kêlekê stû bişo. Dîsa wexta rûyê xwe şişt her du aliya da hinekî stûyê xwe hûstiyê xwe bişo. Ev jî sünnet e û digel dest û niga her du bazikan û her du saqan bişo. Dema ku destê xwe em bêjin piyê xwe destê xwe şişt wê wextê lazim e ku bazika jî bişo. Bazik em bêjin erebî dibêjin edûd yani jorî mîrfeqê. Yani wexta ku mîrfeq şişt hinekî dinê jorî wî jî bişo ev dîsa sünnet e. Di niga da jî saqan bişo. Yani em bêjin jorî ewê. Jorî Kabeyn dibêje jorî gûzeka. Wexta ku gûzekê xwe şişt hinekî jorî wî jî bişo saq dibêje bi xwe erebî ji xwe erebî. Ve saqê xwe jî hinekî jor da berbijor bişo ev jî sêda dibêje sünnet e. Yani beşayî di rûda ye beşayî dirêj bike wexta rûyê xwe dişo di alî jor da hinekî serê xwe û di alî kêleka de jî hûstiyê xwe hinekî bişo. Çalî jî di piyê xwe da yani jorî enîşka xwe jî hinekî bişo. Di niga da jî jorî Kabeyna yani hinekî ji saqê xwe bişo. Ev jî sünnetekî destmêjê ye. Ê 14 terka alîkariyê yani bira nexwaze kes avê li destê wî ke eger üzrê wî tune be. Yani eger üzrekî wî seqetikî wî nexweşîkî wî tune be sêda dibêje terka alîkariyê jî sünnet e. Yani ji kesê alîkariyê nexwaze û bi xwe destmêja xwe bigire. Lêbelê eger üzrê wî tune be. Wexta ku üzr hebe zirarê nade. Ê 15 terka veweşandina desta yani destê xwe neweşîne. Wexta ku destmêj girt piştê wî destê xwe neweşîne û avê nepekîne cilê xwe ya jî kesê ev terkirina vê weşandina desta jî dibe sünnet e. Ê 16 bira azaya zuwa neke bi tişkî ji pota yani ji cil û berga tiştekî negire û azayê xwe zuwa neke çi desmal çi xeyrî wî dixwaze bira desmal bi dixwaze tiştekî diş be hasilî azayê destmêjê zuha neke yani ev nezuhakirin jî terka zuhakirinê jî sünnet e. Ê 17 livandina gustîrê. Belê yani leqandina gustîlê jî dîsa sünnetekî destmêjê ye. Wexta ku di destê wî kesî da gustîl hebe wê gustîlê ji ciyê wî bileqîne ev livandina gustîlê jî sünnetekî destmêjê ye. Ê 18 destpêkirina bijora wecih û destpêkirina dest û niga ji serê tiliya. Belê wexta ku rûyê xwe bişo lazim e di aliyê jor da avê li rûyê xwe bike. Wexta dest û nigê xwe jî bişo
lazım ku di serê tiliya da dest pê bike. Divê ev destkirina di rû da alî jor da dest pê bike, di nig û desta da jî alî serê tiliya da dest pê bike. Ev jî sunnetekî destmêjê ye, lakîn ku li ber şirîkê be wê dest bi enîşk û gûzekê bike. Dema ku li ber şirîkê be em dikarin vêjin kanî mesela îro li ber kaniyê yani di şirîkê da di kaniyê da av diherike û însan terê wira destê xwe û nigê xwe dide ber wê avê destmêşa xwe digire, sêda divê wexta bi vî şeklî be wê dest bi enîşk û gûzekê bike. Wê demê lazim e ku dest û nigê xwe da desta da enîşkê da alî jor da yani di enîşka xwe da avê lê bike, niga da jî gûzekê xwe da avê lê bike. Yani wê wextê ne sunnet e ku di serê tiliya da dest pê bike. Belê ê 19 mizdana azaya, mizdana azaya jî sunnet e. Belê ê 20 mizdana her du qûzikê çav bi tiliya. Bi tiliyê xwe her du qûzikê çavê xwe yani çavê xwe mis bide, ev jî sunnetekî destmêjê ye. Qûzik ji wê çalaya ciyê çavara dibêjî yani. Ji wê çalayê ra têgotinê wê derê jî wirê jî mizdana wî bi tiliya sunnet e. Ê 21 berdayîna qiblê ev jî sunnetekî destmêjê yani dema ku destmêjê digire berê xwe bide qiblê û bi wî şeklî destmêjê bigire ev jî sunnetekî ye. Ê 22 danîna misîn li aliyê çep. Misîna avê dayîna aliyê çepê ev jî sunnetekî destmêjê ye. Wê wextê bi destê çepê misînê digire avê berdide û bi ê rastê jî avê neqrîba aza dike. Ê 23 terka peyvê heta destmêj biqede yani heta destmêja wî biqede ne peyvê ev jî sunnetekî ye terka peyvê îlla ku ji bo meslahetkî be. Wexta ku meslahet hebe ihtiyac hebe wê wextê peyva wî da zirar tune ye. Ê 24 bira avê li wecihê xwe nexe wek şeqamê. Belê yani avê wisa bi şeklekî şedîd li rûyê xwe nexe wek şeqamê em bêjin wek lepatekî mera bide rûyê însana bi wî şeklî avê li wecihê xwe nexe divê. Ê 25 bira mesha stûyê xwe neke. Belê mesihkirina stû neke ev jî sunnetekî ye. Ê 26 bira piştê destmêjgirtinê bêje eşhedü en la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme ec'alni mine't-tevvâbîn ve ec'alni minel-mutetahhirîn. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ev dua destmêjê ye piştê ku destmêj qediya gotina xwendina vê duayê jî sunneta 26 ye. Belê müsennîf Qadî İyad mera dê heb sunnet zikir kir di gayetû teqrîbê da lê belê xwediyê Hediyetül Hebîb Sêda Ehmed Hilmî jî got ferzê destmêjê pirin got em birada got ê ku Hedremî ijmartiye 16 heb sunnetê dijî heye behsa wana jî kir yani 26 heb sunnetê destmêjê me ra zikir kir Xwedê jê razî be. Mekruhatên destmêjê mes'ele mekruhatên destmêjê pênc in. Pêş tiş mekruh e. Yek îsrafa avê bûye ku pir birjîne ser azayê xwe de yani zêde avê birjîne di ser azayê xwe de ev ya mekruh e. Ê dudiya terka tevdana rîhê rîha xwe tev nede li hev negerîne em megoya texlîl yani. Nav hev nexe tev nede ev jî viya terk bike mekruh e. Ê sisiya tevdana rîhê di îhrama de. Dema ku di ihramê da be wê wextê jî lazim e ku tev nede yani. Wexta ku destmêj kir rîya xwe tev nede ev lazim e û wexta tev bide dibe mekruh. Mekruha çara şuştuna azaya zêdeyê sê cara û kêmê sisiya. Yani sê car şuştuna azaya sünnet bû. Dema ku ji sê cara kêmtir ya jî sisiya pirtir zêdetir azaya bişo ev jî dibe mekruhê destmêjê. Ê pênca mekruhê pêncayê destmêjê daxwaziya alîkariyê ji bo şuştina azaya bê uzur. Belê yani kesê ku uzrê wî tune be
û alîkariya însana bixwaze bêjimira avê lê bike destmêj bigirim, divê ev daxwaziya jî mekrûh e. Îja sêda vir de şertên destmêjê dijmêre, dibêjin şertên destmêjê. Mes'ele şertên destmêjê pir in. Em ê hinka bêjin. Yek, İslam. Şertê dunya temyîz, yanî ji hevveqetandina nişmî û çepel. Belê, temyîz qabiliyetî lazim e di însana da hebe ji bo ku destmêjgirtina wî çê bibe, yanî qabiliyeta ku ji hevveqetandina nişmî û çepel. Nişmî di ferhengê de dibêje seçîcî tîtis, çepel jî eksê wî ayırt edemeyen yani. Temyîz jî veqetandina vinayê, yani wexta ku temyîz qabiliyetî di însan da hebe wê wextê tê gotinê ev seçîcî ye, ev tîtiz e, ev tişta ji hev dikare vebiqetîne, wexta tu nebi tê gotin çepel e tişta nikare ji hev biqetîne. Divê lewra ji bo wî qasî îbadetê dîna û zarokê nebîrbir, îbadetê dîna û îbadetê zarokê nebîrbir, yani zarokê ku ne mümeyyiz bin, îbadetê wana ne sehîh e dibe seyda. Ji ber ku îbadetê dîna û zarokê nebîrbir, yani me gotî bîrbir algılayıcı, ê ku nebîrbir bin, ê ku tişta nikare ji hev biqetîne, îbadetê van zaroka û îbadetê merivê dîn sehîh nine, ji ber wî lazim e ku kesê destmêj digire temyîz qabiliyetî têda hebe. Şertê sisiya pakiya ji heyz û nîfasê, ev ji bo jina lazim e ku ji heyzê û ji nîfasê pak bin, temyîz bin, ku destmêja wana werişûnê. Ê çara pakiya azayan ji tiştê ku nahêle av bigihêje bedenê. Ew tiştê ku nahêle av bigihêje bedena wana lazim e ku di azayê însan da tune be. Wek rûnê hişk û qirêja binê nenûkan sêda gotî. Yani rûnê hişk û rûnê ku ser bedena însana hişk biye û nahêle av bigê bedena wî, dîsa ew qirêja ku binê nenûkê însan da çêbiye nahêle av bigê ji bedena însan, ev tiştana lazim e ku di azaya da tune be, aza ji vana pak be. Ê pênca şertê destmêjê pakiya wan ji necasetan. Dîsa lazim e ku azayê însan ji hemî necaseta jî pak be. Yani bi tev ku di azayê wî da necaset hebe destmêjgirtin nabe. Lazim e ku ew azayê wî berê paqij be û pişta destmêja wî çêbe wergirtinê. Ê şeşa şertên destmêjê pakiya wan ji tiştê ku avê muxayyer dike. Dîsa pakiya wan, yani pakiya wan azayê însan ji tiştê ku avê muxayyer dike. Ji wan tiştê ku avê gemar dikin, genî dikin, ji wan tişta jî lazim e ku azayê însan pak be. Yani di piyê însa da, di nigê wî da, di rûyê wî da tiştê ku avê muxayyer bikin, reng û rûy û tam û bêhna wî muxayyer bikin, lazim e ew tiştana jî di azayê însan da tune be. Ê hefta zanîna ku destmêj ferz e. Dîsa ev zanîna jî şert, yani lazim e ku ew kesê destmêj digire bizanibe hukmê destmêjgirtinê ferz e. Belê sêda di şerhê da me ra 26 heb sünnetê destmêjê zikir kir, pişra mekrûhê destmêjê, piştî wî ra jî şertên destmêjê me ra zikir kir. Xwedê ji hemî ya razî be, heta dersekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.